Temaşevanên hêja di vê bultenê de ez ê ji we re bi ferehî behsa şerê di navbera hikûmeta Sûrî û Cebhet el-Nusra de bikim yan jî Heyet Tehrîr Şam yek grûp in. Heyet Tehrîr Şam gelekî nêzikî Heleb bûye ev çend sal in piştî çend salan cara yekemîn e ku şerekî ewqas giran li derdora Heleb di navbera artêşa Sûrî û Cebhet Tehrîr Şam de yan jî Heyet Tehrîr Şam de çêdibe. Supa Pasdarên Îranê ragihand ku lîwa Kiyomers Pûr Haşimî yek ji şêwirmendên herî bilind ên serbazî yên Îranî li parêzgeha Helebê di êrişeke Heyet Tehrîr Şam de hate kuştin. Ew kes bi navê Hec Haşimî dihat naskirin. Wezîrê Derve yê Îranê jî li ser şerê Helebê got, ew planeke Amerîkî Îsraîlî ye ji bo têkbirina asayîşa navçeyê. Ev dîmenê ku hûn li ser ekranê Rûdawê dibînin Hecî Haşimî ye, lîwayekî Supa Pasdarên Îranê ye, zilamekî gelekî payebilind yê eskerî bûye, li Helebê ji aliyê Heyet Tehrîr Şam ve hatiye kuştin. Min got, şer û aloziyên li gundewarê Rojavayê Helebê ji doh ve berdewam dikin, her ku diçe şer mezintir dibe. Çekdarên Heyet Tehrîr Şam ev du roj in êrişî ser xalên hikûmeta Sûriyê dikin û êdî dengê şer gihîştiye nava bajarê Helebê. Li gorî zanyariyan ji berî du mehan ve amadekarî ji vî şerî re Ji vê êrişa Heyet Tehrîr Şam ji bo Helebê dihate kirin, di 24 demjimêrên derbasbûyî de heta îro yanî di nava du rojan de 97 kes hatine kuştin, 44 çekdarên Heyet Tehrîr Şam in, 16 çekdarên hêza bi navê Artêşa Niştimanî ya Sûriyê ne ku hêzeke nêzikî Tirkiye û 37 serbazên Artêşa Sûriyê di nava kuştiyan de hene. Li ser nexşeyê bibînin, li ser vê xerîteyê bibînin Cebhetun Nusra çiqas nêzikî bajarê Helebê bûye. Li gor agahiyên herî dawî berî werim stûdyo me bi dest xwe ve anî 22 gund li Seraqib ji aliyê Heyet Tehrîr Şam ve ya jî Cebhetun Nusra eynî ne ku min kîjan nav got yek bihesibînin. Li vê derê hûn dibînin 22 gund li wê derê ketine destê Heyet Tehrîr Şam berê destê hêzên Hikûmeta Sûriyê de bûn, şîe çekdarên şîe yên Îranî li wê derê hene. Ez vê ji we re bêjim. Binêrin. Ev riya ku hûn dibînin riya sor M4, M5 jê re dibêjin yan jî M5 jê re dibêjin. Riyeke stratejîk e. Heleb bi Hema, Homs û Şamê ve girê dide. Ew rê yan jî M5, M5 Li du cihan ketiye bin destê Heyet Tehrîr Şam. Ciyek li vê derê ye, ev ev di nava çend saetan de binêrin ev ê kesk Heyet Tehrîr Şam in çûne pêş nêzikî gelekî nêzikî Helebê bûne. Li aliyê Seraqib ew rê ketiye bin destê wan û li vê derê jî ev rê ye ketiye bin destê Heyet Tehrîr Şam. Ev riya pênc. Ev alên ku hûn dibînin yên Heyet Tehrîr Şam in dibêjin yanî ji xwe hûn dibînin li ser xerîtê jî diyar e ku ew ketine bin destê çek, çekdarên wan. Li wir vê ji we re bêjim gelekî girîng e nêzikî Heleb Cedîdê bûne. Heleb Cedîdê dahiyeyeke bajarê Heleb e 4-5 kîlometran dûrî merkeza Heleb e. Bi rastî yanî gelekî nêzik bûne. Hûn li vê derê dibînin ev dere ev Çiqas nêzikî bajarê Helebê bûne. Metara Helebê ya navdewletî jî bi dronekê hatiye bombebarankirin hûn li wê derê dibînin. Ev mentîqe mentîqeya kesk ya Heyet Tehrîr Şam e. Idlib di bin kontrola wan de ye li ser sînorê Tirkiye. Ev rengê sor jî hêzên hikûmeta Sûriye jî navçeyên axa di bin destê hikûmetê de ye. Lê binêrin Çiqas Heyet Tehrîr Şam kesk hûn dibînin ketiye nava axa di bin destê hikûmetê de li wê derê gelekî pêş de çûye. Min xwest hûn li ser nexşeyê li ser xerîteyê bibînin ku Heyet Tehrîr Şam çiqas nêzikî bajarê Helebê bûye.